Serokê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje Rûsya piştgiriya xwe ji mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê ji şanda enekesê re daye xuyanî. Di lêdanekî taybet de ji rêbazên News re, Kameran Haco serokê Komîta Peywendiyên Derve ya Enekesê, her wiha endamê Komîta Piçûkir ya Nivîsandina Distûra Sûriyê got ku Rûsya wê piştevaniya gelê Kurd li Sûriyê bike û te kes kir dê di piştevaniya Kurdan de berdewam bimîne ta ku mafê xwe di Sûriyaya pêşarojê de bi dest vebînin. Haco her wiha daye zanîn ku di hevdîtina dawiyê de lê gel Mikhail Bogdanov, cigirê Wezîrê Derve Rûsyê, Bogdanov daxwaz ji şanda enekesê kir ku Kurd daxwazên xwe zelal bikin. Derbarê civînên Komîta Piçûkir ya Distûra Sûriyê, Haco te kes kir ku wan ji berpirsên Rûsî re astangiyê li hevkirinê di navbera aliyên di komîtê de derbarê standina biryaran, her wiha got jî ku wan daxwaz ji Rûsyê kirine ku rola xwe di proseya nivîsandina distûrekî nû ji bo Sûriyê de aktîv bikin. Berpirsê Komîta Peywendiyên Derve ya Enekesê serbar kir ku wan daxwaz ji Rûsyê kiriye ku piştgiriyek bêhtir ji doseya Kurdî di sazkirina Distûra Sûriya nû de bikin. Di roja duşema borî de şandeka pilebilind a Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê serokatiya Kameran Haco seredana Moskû kiribû lê gel Mikhail Bogdanov, cêgirê Wezîrê Derve Rûsyê, li Moskwa paytexta Rûsyê rewşa Rojavayê Kurdistanê û pêşhateyên dawiyê gotûbêj kirin.